Li zanîngeha Dîcleya Amedê de êdî duwarê Kurdolojiyê de bernameya doktorayê jî hebe. Bernameya doktorayê duwarê Kurdolojiyê de di nava zanîngehê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de dê cara yekem li zanîngeha Dîcleyê were dayîn. Mamosteyên beşa Kurdolojiya amaje dikin ku ev gav ji bo zimanê Kurdî pêdiviyeke girîng bû û ew bi vê yekê serbilindin. پنج جی هەیە پنج خوێندەکارن ئەوێک ماسترا bi tez qetandir em ji wan dixwazin du heb ji dugelê biyanê em dixwazin ji Sûriyeyê ji Iraqê em ji wan dixwazin çer me re gotaran çê dikin çer me re tez dinivîsin çer me re lêkolîn dikin metodê we yöntemê we em rayê we dirin. Akademisyenên Kurdên zanîngeha Dîcleyê jî bi vebûna bernameya doktorayê keyfxweşiya xwe anîn ziman û amaje kirin ku dê ji bo lêkolînên Kurdî gaveke girîng û dîrokî be. Bi rastî wek akademisyenekî Kurd ez kêfxweşim ku di asta doktorayê de lêkolîn li ser çand û dîroka Kurdî were kirin. Ev yek dê ji bo pirsgirêkên zimanê Kurdî xebatekî baş be. Êvîdarim ku ev xebat di zanîngehên din de jî were destpêkirin. Her çiqas li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê duwarê perwerdê de pêdiviyeke mezin bi mamosteyên Kurdî û akademisyenan hebe jî zanîngeha Dîcleyê dixwaze nifşên nû ji bo pêşerojê ji vê pirsgirêkê re bibin çareserî. 28 îlonê dê bernameya doktoraya Kurdolojiyê li zanîngeha Dîcleyê dest bi perwerdê bike. û di vê bernamê de ne tenê xwendekarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Di heman demê de dê xwendekar ji Başûrê Kurdistanê jî cih bigirin. Bayrûksel, Rûdaw, Amed.